Min qesta vê dê kiriye çira Kurdî niye. Ne hizbîtiye û ne milkê bavê kesî ye. Ez dixwazim heqê me hunda biye. Em hinek imze bidin hevdu, em rêkin dewleta ji bo dewlet heqê me pirs. Ez ji ber vê xeberê hatime. Ez însanê Kurd im, min gelek ezab dîtiye. Hedefa min, min ji bo miletê xwe, ji bo qediya xwe ya Kurdî min weqand. Û ez dixwazim miletê Kurd hemû tewqî bike, icma bike li ser vê tewqîê ji bo misteqbelê me û ji bo qediya Kurdî. Û îro di vî zerfê niha de Kurd em hemû divê em li ser hev bin. Û em bi qediya xwe re bin, qedîk mesîr ye û em vê qediyê em xwe jê re sist nekin cemîê Kurda, cemîê hereka Kurdî. Em hemû li ser hev bin, xizmetê ji miletê xwe re bikin, firseteke ji Kurda re em vê firsetê bernedin û em hemû nîzîkê hev bin, em Kurd hemû, ne istisna enu hinek tê de bin an hinek ne tê de bin. Em karekî netewî em dibînin ke Partî jî û kemelatî jî kemelat jî ev ji bo wê em bidin xuyakirin ji alemê hemî re û xastan yê netewê yekgirtî re ino miletê me da mafê miletê me bikevin ser tawla Umam Mutehîdê û ji bo wê mafê me û karekî pîroz em dibînin karek netewî ye û ji me tê xwestin em vî karî bikin. Em dibînin ev encûmena me ya ku va qirara têxê qirarek selîm e û paqij e. Û di rêya kurdîtiyê de ye. Ev wacibekî me ye em milyonek tewqî lev bidine hevdu heger basamat em rêkine encûmena xwe encûmena me bidê Reîsê Meclis Emn Ban Kî Mon ji ber heqê miletê kurdî newê windakirin nav alemê.